هوا هەڵبژارتنا سەرۆکەتی ئەمریکا هەوەک دوور و درێژ و خەرجێک زۆر پێویستە و بە ملیۆنان دۆلارە خەرج دەکەن داکو بگەهنە کۆچکا سپی. هەردوو بربژێرن هەڤرێک یەن کۆماری و دموکرات حتا نەها di کەمپینên xwe da nêzîkî nîv milyar dolar bi rêka rêklam û gazîkirinan xerj kirine û ew pare jî ji bal alîgirên wan ve hatiye komkirin. Rojnameya Washington Post eşkere kir heta vê gavê Hillary Clinton berbijêrê demokratan 300 milyon dolar kom kiriye û hemû ew pare xerj kiriye bi avayekê tenê di heyva tebaxa bihûrî da 5 milyon dolar di kempînan da xerj kiriye û ji vê pare jî 33 milyon dolar li ber hemanîn û belavkirina reklamên televîzyonî da xerj kiriye. Li hember da xerca kempînên heva hilbijartin yên Donald Trump berbijêrê komariyan li xerca hevrêkê vî gelek kêmtir e û heta niha 140 milyon dolar kom kiriye û ji vê pare jî heta vê gavê 120 milyon dolar ji bo reklam li televîzyon û reklamên online xerj kiriye. Yek li ser pêncê pareyê terhankirî ji bo kempîna Trump bo kompanyaya Gayles Parsacale çoye ku kompanyayek dîjîtal medya ye. Bi awayekê tenê di heyva tebaxa bihûrî da 11 milyon û 100,000 dolar li kempîna Trump wergirtiye û ev jî mezinterîn qazanca wê kompanyayê ye. Romney, here's what we did. Li hilbijartina berê ya Seroketiya Amerîka li sala 2012 Barack Obama berbijêrê demokratan milyardek û 72 milyon dolar bo da hate komkirin û ji vê hejmarê jî 985 milyon dolar di hevên hilbijartinan da xerj kir. Li hember da Mitt Romney berbijêrê komariyan 992 milyon dolar bo da hate komkirin û hemû ew pare hate xerj kirin. Li gor Davî Rapirsî ku navenda vekolîn a civaka navdewletî bi alîkariya ajansa Reuters encam daye, Hillary Clinton berbijêrê demokratan ji bo hilbijartina Seroketiya Amerîka bi rêjeya li sada 4 pêş Donald Trump ketiye. Beriya niha jî xerca tendirustiya Clinton hindek ji derfetên Trump zêde kir dako bigehe kursiya seroketiya vî welatî. Ji ber ku Amerîka serokek nexweş an ku nesax naxaze lê her dîsa Clinton baş bû û metirsiya kêmbûna alîgirên wê çê nebû û binpêya wê bihêztir bû. Gel nêzîkbûna dema destpêkirina hilbijartinan hevrêkî di navbeyna wan du berbijêran çirtir bûye. Ji aliyekê Hillary Clinton ku xwedanê ceribandinek zor di warê siyasî da ye gelek caran mifa ji axiftinên gefdar yên Trump wergirtiye û li hember da Trump jî komîna berbijêrek bihêz nîşan dide ku dişêtin wan biryaran bide ku Barack Obama û Hillary Clinton xwe ji wan dûr ragirtine. When I am president, I will work to ensure that all of our kids